Êvar bû. Hemoyê biçûkê boyaxçî li quncikê meydana mezin li nav dilê bajarê Şamê serê westiyayî tewandibû. Wek firça nav destê xwe laşê xwe yê zirar lez bi lez dihejand. Hemoyê biçûkê aware di ber xwe de bi pistepist ev digot. Tu mamoste piyê xwe deyîne. Tu bazirgan piyê xwe deyîne. Zabit, casûs, leşker, celat mirovê baş û mirovê pîç. Hûn hemû yek li pey yekî piyê xwe deyînin. Û kes nema, tenê Xwedê ma. Ez bawer im li wê dinyayê jî. Dem baş, êvar baş, bînerên hêja hûn bi xêr hatin tembûra Mîtrayê. Ev em dîsa bi we re ne û em dîsa di xizmetê we de ne. Mêvanê min îro bi rastî jî muzîkjênek gelek hêja ye, 28 salî 27 salî ye biborînin û li Sêrtê hatiye dinê. Naveroka bernameyê îro tenê wê nebe li ser hunerê, em ê li ser sendroma Touretteê biaxivin. Mêvanê min sendromê Touretteê heye û bi rastî jî serî de min min ji mêvanê xwe pirs kir, min xwest ku însiyatîf destê wî de be ew biryar bide ka em li ser mijarê biaxivin yan na. Mêvanê min jî got divê em biaxivin û bi rastî jî me biryar da ku mijarekî wisa ye ku divê em biaxivin da ku em bêjin civatê da ku bê naskirin û ku wisa nebe ku civat wek bi çavek heyf li li kesên wan nenêrin lê divê civat bi çavên cuda jî li wan nenêrin. Îca em xêrhatin li mêvên mêvanê xwe bikin. Ha merhaba. Silav Seyîdxan, çawa yî baş î? Silav, spas, baş im û çawa in baş in? Ha, Gelek spas. Ez serî de bêjim gelek spas dikim ku te qet min newestand, min yek car ji te pirs kir, min got ez dixwazim tu bi mêvanê min, te jî bi rastî jî bi dilekî gelek germî qebûl kir, ez gelek spas dikim. Spas xweş, gelek Ez jî pir kêfxweş bûm ku bûm mêvanê bernama we ser sera ser çawa. Ha a Bijî, bijî. Seyîdxan me dest pê te helbestekî got bi dengekî gelek xweş te helbestan jî dibêjî gelek pîroz e û deng xweş. Carem ez bêjim û hem dest pê bikin yanî em zar ser jiyana xwe biaxife lê tu çawa dixwazî yanî zarokbûna xwe tu çi dixwazî dikarî wiya bêjî û em bêjin heta ku te kengê muzîkê nas kir tu û muzîk we kengê hevdû nas kir em tu wî de dest pê bikin dixwazî? Dibe ha wekû we jî gotî ez 27 salî me û Sêrtê hatime dinê sendroma min ha sendromek ya me heye navê Tourette e. Sendroma Tourette sendromek nörolojîk e ji mejî ye û zikmakî ye yanî ji dayikbûn ha dayikbûnê heya vê saetê ez wiha me û heya mirov sax be jî nabore zikmakî ye û nörolojîk e. Ha, ji ber vê sendromê pirsgirêkên min zêde zêde çêbûnî hem yê civakî hem yê biyolojîk û hem yê ha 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 yê akademîk. Min pir tengasî dîtin bi çavên cuda ha civak te dinêre ha ha tiştê pir qirêj hatin serê min ha û hê jî tên ha ji ji xwe kesên ku xwedî Tourette sendrom be ji zikmakî ha meyla wî li ser muzîkê ji xwe heye yanî ha zikmakî tê meyla muzîkê û hunerê ha xwedî Tourettean de ha şeş zikmakî hat lê şeş salî dest pê kir yanî zikmakî tê paşê dest semptomê wî derdikevin holê ha va 21 sala ha ez va hereketa dikim û kesê ku sendrom nezanê sendrom çi çi ye ez piçekî behsa wê jî bikim ha bêhemdî hereket hereketê motor dibên û bêhemdî. Deng, vokal, tîkên vokal ah tên ah nexweşî ev e yanî wisa kurt em bêjin bi bi jargona gel ah ev e lê ku gava em muzîkê dikin xwedî ew mirovê ku ha Tourette we hebe sendroma we Tourette hebe gava muzîkê dikin an jî helbestan bixwînin karekî hunerê bikin an jî spor sendrom disekine. Yani ne ne em disekinînin ne ez hereketê xwe disekinînim. Ga ah yani ha cûreyê ah cûreyek yê sendromê wiha ye. Ah ah wiha ye bi hemdî disekine. Ah pîl mejiyê me heye Beriya çar sala bi emeliyata operasyona mejî nöroşîrurjî ah pîl êxistin serê min ah baterî ah êxistin serê min û bi wê bateriyê piçek kêm dike lê em teqez bêjin xilasbûna xilasbûna sendromê tune ji xwe tune ji ber ku zikmakî ye ah û genetîk e. Ha lê wek min gotî min civakê di civakê de pir ha bûyerên qirêj hatin serê min. Ji xwe meyla min ser muzîkê hebî wekî evî wekî evînek ah dilê min de muzîk hebî min nedixwest ez mênim bimînim akademiyan de min nedixwest ez dibistanê bixwînim ah bi pirtûka pirtûkên akademîk re wextê xwe mijûl bikim emrê xwe derbas bikim ha ji ber ku wekî helwestek yanî ez dibim tavir helwest yanî muzîka min helwest e ez muzîkê Tamam ez muzîkê hez dikim baş e û xweş e kêfa min jî re tê lê muzîka min ji hobî û ji kar cudatir helwest e yanî helwesta min e ah ez hemberî kesê ku tengasî min min re dertêxê li civakî û akademîk û her wiha em bêjin sosyal ah li gel wan ev helbest ah ev helwestek bû yanî muzîka min û ah va deh sal ez bi karê muzîkê pêk tînim û ji ber wê jî hatim sinifa çaremîn beşa çaremîn mekteb dibistana bilind zanîngeha bilind min min berda min dibistan berda min got ez naxwînim xelkê got ha hevalan digot ya tu hatî heya dawiyê maye ha salekê te çima tu berdî min got ma ber rojek jî ez ê berdim ez bizanim sibeyê dîploman bidim sibeyê mekteb xilas bibe ez dîsa berdim ha min min ha min zanîngeh berda û tenê ez ser muzîka xwe sekirîm ji ber ku ji xwe ji xwe nava dilê min de muzîk hebû lê em çi bikin xwezî ne wiha ba yanî Ne ku xwezî ez nexwedî tûre bûa. Eger dîsa bihatime dinyayê ez ez dixwazim dîsa xwe tûre sendroma me hebe. Ez naxwazim ev sendroma me illa baş bibe. Ah lê tiştek qirêj e ku gava ez muzîkê dikim helwesta civak bi min diguhere, li gel min diguhere. Gava ez muzîkê nekim ha nêrînên mirov, nêrînên civakê pir qirêj in. Yani ez lêdanê jî dixwim, bi tacîza gotinî her tişt tên serê min. Lê gava ez muzîkê muzîkê dikim, ew kesên hemberê min zanin pirsgirêkeka min ya ji me jî wekî çawa bêjim ji zekayî tune. An jî ez an jî min min eroîn, ha kokaîn neemlandiye an jî min alkol nestandiye. Ha ez jî ser xwe me û ser hişê xwe me û mirovek ha ha çawa bêjim ha ne xwedî pirsgirêk im. Xwezî ne bi muzîkê bihata guhertin ev nêrîna qirêj, ah bi insanetî û bi mirovatî, ah mirovatî û bi xweşî bihata guhertin lê mixabin gava em muzîkê dikin, ez muzîk ha karê xwe yê muzîkê pêk tînim, ha ev nêrînên qirêj ser min re dibin, ha lê xwezî ne wisa be. Ji ber wê ez dibêm muzîka min helwest e ne muzîk e. Kerem ke. Min baş fehm kir bi rastî. Ez min min gelek ciyan xwendiye ku te gelek tiştên nexweş jiyayî bi rastî. Ev mixabinekî mezin e. Wek mînak min di rojnaman de jî gelek caran derketiye û û yanî ciyek wek ew ciyê ku tu diçûyî zanîngehê Eskîşehîrê na bibûre Eskîşehîrê tiştekî bûbû tiştek hatibû serê te. Newsa? Belê belê ji kafeyê kes derxistibû. Belê. Îca dora te gilî kir, piştî tiştekî derket. Belê min wê min ji wan re jî got min got nebêjin qe ez ê biçim mala xwe îro û ez ê vê bûyerê ji bîr bikim. Min got ez ê we bihetikînim, ez ê heyfa xwe ji we bistînim û min heyfa xwe ji wan stand. Bi rêya çapemenî me me daxuyanek da û mecbûr man ku navê qafeyê guhertin. Ber ku êdî kes nediçû qafeya wan nediçû cihê wan ew jî ew jî man mecbûr man tengasî de man navê qafeya xwe guhertin û paşê gazî min kirin lêborîn xwestin lê min ew ah ez wan neborî min got na ez ez we naborim ah ev ne mes bûyerek wiha wiha biçûk e ah dilê min neşikestiye ev ne meseleke dişikestîne dilê min naşikê ez zikmakî heya û niha wisa me dilê min tucar naşikê ez dixwazim ev Ev helwesta te ya qirêj û ah ne însanî tu cezayê wî bikişînî ah ji ber ku ah tu sucdar î. Ah min ji ber yani ev dilê min neşikest. Gava yek henekê xwe min dike dilê min tu car naşikê ma ma yeke didu ez ji xwe ez wiha hatime dinyayê û min nasna min nasnameya xwe li ser vê Ah vê sendromê ava kiriye. Min xwe ser vê sendromê ha ez xwe dim pêş. Çima ah dilê min bişkiye, dilê min naşikê. Ez kesî tengasî min re dêxe tola xwe heyfa xwe didim. Ha kerek. Ha. Bijî. Seyid Xanim gudarî stranek bikin? Belê dibe. Ez dixwazim stranek ji mamoste Ciwan Haco bixwînim. Bijî. Ha. Fermî. Ha. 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 Paye bilindî, welatperestî, çekin qisana jar û mestî. Paye bilindî. Welatperestî çekên qisana jar û mestî zana û jîr in bin destê dijmin çiqas dijwar e ew reng bindestî ew reng bindestî ew reng bindestî zana û jîr in Bin destê dijmin çiqas dijwar e ew reng bin destî ew reng bin destî ew reng bin destî. Destan ve malin dakevin meydan Eger dixwazin bigirin serbestî Destan ve malin dakevin meydan Eger dixwazin bigirin serbestî Ji xwe bavêjin xwarî û sistî Cenga azadî nabe rawestî nabe rawestî nabe rawestî Ji xwe bavêjin xwarî û sistî Cenga azadî nabe rawestî nabe rawestî nabe rawestî. Qonax bi qonax diçî ser çiya Welat kengî wilo perçe bî Qonax bi qonax diçî ser çiya Welat kengî wilo perçe bî Em tev di nav de Jar û şikestî bese metirse kêrga hestî kêrga hestî kêrga hestî Em tev di nav de jar û şikestî bese metirse kêrga hestî kêrga hestî kêrga hestî. Ha ha. Dest xweş Seyîdxan. Rastî te goterek gotibû ku muzîk de em ji dermanê vî sendromê ye lê dengê te jî dermanê guhê me ye bi rastî. Ez wisa bêjim. Seyîdxan pirsekî min ê dawî heye li ser vî sendromê û dixwazî nizanim îdî tu dixwazî serê bafî tiştekî heye ku tu bêjî kêmasî hebe ez dixwazim ku tu bêjî ji ber ku wek min gotî armanca me ev e ku civat binase wek wek cudatî li yekê wiha nenêre û heyf çîneyne. Wek min gotî te gelek gotaran da û vîdeoyan da te vîdeo çêkiriye û û barim du belgefîlm jî heye li ser vî mijarê. Tu çawa dibînî? Tu dibînî yanî tesîr li li civatê dike yan tu digihî armanca xwe yan Kesê kesê navê min bibihîze û muzîka min bibihîze tesîr ser wan dibe ser wan dibe. Mesela 10,000 şopînerê min li YouTubeê û 20,000 jî li Instagramê hene. Beriya beriya ku ew min nas ew min nas nedikir û kesî nedizanî sendroma Touretteê çi ye. Ez li ser YouTubeê jî û li ser Instagramê jî ez derheqê vê sendrom sendromê de vîdeo diweşînim û agahî ser sendromê didim. Şopînerê min hemî êdî vê sendroma min zanin û agahdar in derheqê vê sendromê de. Ev tiştek gelek baş e. Ah zeh xweş e. Ha ez dixwazim zêdetir jî bigihêjim mirova û vê sendromê bibîzin. Ha ah bibîzin û ev pirsgirêk ez dijîm û kêm bibin. Lê ew derdorê min kesê ku ez min muzîk ji wan re muzîk kesê guhê xwe dayî muzîka min û hemî kes zan ah zane û her roja diçe zêdetir jî dibe, şopîner jî zêdetir dibin û kesê ku sendroma min zan ah zane û derheqê sendromê de jî agahdar dibe ew jî zêde dibin. Ha zêde dibin ev tiştekî gelek balkêş e ji bo min û ha ha û xweş e û xweşê min diçe ah û hêdî hêdî ez ê înşallah zêde bawerim ez ê zêdetir jî bidim ah ha nas nasdan vê sendromê ah 20,000 niha li Instagramê 10,000 jî YouTubeê ha zanin sendroma min û beriya min nedizanîn ev sendrom çi ye bi min re hîn bûn. Kêm in newsa kêm kes henin wisa zêde li deh hezaran sê çar. Belê belê belê. 10304 mirov bi xwediyê vê sendromê ye. Belê belê. Ha ha. Belê. Wek min gotê tu helbestan helbestan jî dixwînî me gelek dixwest ku tu yek zindî bikê lê rast e ku ev tiştekî we heye ku bi rastî helbestxwendin di di bernameyên zindî de wisa baş nayê guhdarîkirin ji ber soundê ji ber ku teknîk ji paş ve neçûye wisa bêjim. Lê ez dixwazim tiştekî wiha bêjim diviya me vê vîdeoyê niha pêşkêşkiriya lê xem nake. Ez tiştekî wiha bêjim ku bi rastî ez dixwazim Arjênarî bîr bînim. Salvegeriya heştemîn salvegeriya koçbûna wî ye. Ji ber wî sedemê jî min jî piçekî ji destê min de hatî min jî helbestekî wî xwendiye. Dixwazim em piçekî guhdarî wî bikin. Ji xwe yê piçik e. Dibe ser sera ser çawa. Ha ha. Min hez ji te kir. Pir, pir, pir. Dibû pirpira çivîkan li ber qefesê û te li ber firê çavên xwe kil dikir. Reş bûn ji xwe zivir zivir kevanî, reştir dibûn bi kilê sibhanî. Her çiya bi evîneke bi nav dibû û te di çavên xwe de azadî xwedî dikir. Min hişte kir li dû her koçberiyê pirtir û gelektir ji xwe û gelekî gelektir. Her ku mirina kevokan dihat tu jî dimir. Basxayîn diketin sariya min, min hij mirina te kir. Saet xweş. Ha. Jît spas û em dîsa Arjen Arî bîr tînin bi dil û can. Seyîdxan dixwazî em bên li ser mijara albûma te. Albûma te ne yekemîn e. Belê beriya du heftiyan min weşand. Belê heşt stran tê de henin. Ez wiha bêjim gelerî nav de heye du sê stranên gelerî heye. Çar. Dixwazî tu qal bike ez ji te re bihêlim yan ez bêjim tu çawa dixwazî? Bi rastî bi rastî tenê min stranê xwe jî çêkiribana ji xwe albûmek derdiketa lê min nexwest cara yekîm ez yekem ez stranê xwe hemiya bixim albûmê de ji ber ku ez carna hevalan re jî dibêjim rewş rewşa min û rewşa muzîkjenekî din ne wek hev e. Yekem armanceka min heye ez wê pêk bînim û dûra ez muzîka xwe pêk bînim. Ji ber ku ez dixwazim cara yekem bi vê sendromê bidim naskirin. Ez sendrom were were nas naskirin û paşê ez muzîka xwe ya ku berhemê min dilê xwe pêk bînim. Ha bi rastî muzîka kurdî ji xwe ha qada wî zêde teng e û şertên em niha muzîka kurd kurdî em dikin her wiha li ser platforma dijîtal jî li ser ha medya civakî jî ha û li ser konsera jî ji xwe kêm tê nasîn ha û çawa bijim gava şert wiha bin ah em nikarin tenê stranê xwe ah wiha qeyd bikin qeyd bikin û ah bidin guhdarkirin ji ber ku Hêla aborî de jî em tengasî de ne, muzîkjen hemî jî tengasî de ne. Ha me min jî got ah bila cara yekem ku ez piçek dî werim naskirin ah ya ça naskirin sendrom sendromê jî bidim naskirin ah û piçek guhdarvanê min jî zêde bibin. Min got ez heft stranê xwe naxim nayxim albûmê min got ez du heba bêximê. Stranê min jî her du helbestê wêjeya dîwana Kurd yek ya Hûn helbestvanê mezin ya wêjeya dîwana Kurd Elî Herîrî navê helbestê xelq no werin bibînin lê min navê stranê kir heyran bûm. Bi tarzekî farisî me me ew got me ew stran çêkir ah albûmê de ew jî heye. Ya duyemîn jî helbestvanê wêjeya dîwana Kurd a mezin ha Baba Tahirê Uryanî Çarîn dîwan ji dîwana Duveytî çarîn dîlber me ew ah awaz kiribû ew helbest jî min xist xist albûma xwe. Ji xwe berhemên min xwe stranên min xwe hemî helbestên ah tesewufî dîwana Kurd in. Ez ez tenê ez tenê helbesta ah beste dikim yani ne helbest ez beste nakim û hêdî hêdî ez ê zêdetir jî bikim biweşîn ah biweşînim. Çar çar ha stranên din gelêrî ne. Yek ji Serhedê ye, yek ji Botan e, ez jî Botî me. Ha yek ji ha yek ji Botan e, yek ji ha başû Rojhilatê Kurdistanê. Ha Rojhilat e û ya din Ha ya din nehat pîra min ya. Ha vê şermê. Ez bêjim ji te re yek heye çoxê min ew jî ji baş. Belê. Ew jî ji baş. Ha evin û yek jî ez muzîka kurdî de ha erotîzmê zêde hez dikim. Ji ber ku muzîka kurdî de erotîzm ne pornografîk e. Cem me piçek dî hunerî ye. Mesela herêma Mêrdînê milê ah Mêrdînê Miradê Kinê pîrê kemançeyê ribabê ew ah ew mîrê ah pîr û mîrê ah kemançeyê ribabê ah ew jî dixwîne min stranek ji wî hilbijart sînemê ji ber ku ew jî ah erotîk bû ez dixwazim muzîka kurdî ah kurdî de erotîzm piçek dî pêş bikeve ji ber ku Zimanê Kurdî de ne wek zimanê Tirkî û Fransî û Elmanî Farisî ye. Gava em Tirkî de em payvekî erotîk stranek de dibînin weke skandalekî li me tê. Eyb tê, şerm tê, skandal. Lê Kurdî de ne wisa ye. Kurdî de strana Kurdî, stranên Kurdî de Piçek dî estetîk tê, ah wisa hunerî tê, ne wisa mijarek pornografîk û endustriyel. Ah tiştek wiha na, ah nayê. Ez ji ber wê ez dixwazim ha muzîka kurdî de ew jî zêde bibe. Ji ber ah ji ber wê min stranek wisa em hilbijartim û xwend ya sînemê. Ah peyvên erotîk jî tê de hene. Û yek dî jî ya hunermend Seîd Yûsif, Şevka Baranê ew jî stranek zehf xweş bû. Ji berê min bi santûrê lê xistibû. Min qeyd kiribû lê Ha albûmê de min got ez bi tarza Îrlandayî, Irish, Kelt, muzîka Kelt dibin jê re. Bi tarza Ji xwe nivîsandiye li vir. Wê min ji te re bigotiye te te muzîkê gelê gelêriya Îrlandayê bi kar aniye. Belê. Du stranê de yek ji wan Yek çoxê min û yek şevka baranê. Bijî. Bijî. Hekande bi tarza İrlandayê û Skotî me me karanîne sînemê biçek de raq. Raq heye min min nivîsandiye ku ez tara bêjim. Rûbaro rûbaro piçek dî kevne şopî kevne şopî ye. Wehar wehar piçek dî wisa bêhna far ah müzika farsî jê tê. Ha ya min heyran bûn strana min jî ew jî piçek dî ser farsî ah wisa tarzek farsî ye. Ah ji ber ku bala min zeh dikişîne tarza müzika ah formên farsî jî zeh bala min dikişîne. Ji xwe ji xeyrê müzika kurdî û erebî û farsî guhê xwe nadim ti müzikê didin. Belê. Ez dixwazim bi van forma çêkim lê gava ez müzika xwe bi kar tînim bi ta bi formên Ewropî jî ya damlînim lê guhdarkirin û tenê ser kurdî û erebî û farsî ez ah guhê xwe didim stana ah ha albûm wiha bû beriya ha du hefteya me me albûm dêxist. Pîrozî be serkeftî be. Spas. Navê albûmê jî bîr e çima bîr e? Wê mişta hem hem bîra avê hem bîr bîra mirov. Eh çima me ew nav lê da? Ji ber ku her du stranên min jî gotinên wî û her wiha şeş stranên din jî hemî jî kevneşopî ne û dîrok ha û dîroka kurd ah kurdî de motîfên girîng ah bi xwe re ah diçin û tê de hene formê wisa tê de hene. Ah, min got bila çawa bêjin em ah ez atfek li çanda kurdî ah bala bala hunerê bikişînim ser çanda kurdî ah min ji ber ji ber min got bila bîr be ah hem kûrahî ah hem bîra mirov ah mirov ku ah ha dîrokî Mesela tu tu stran ah albûmê de tune ku tenê şexsî ah wisa mijara stranê ah tema stranê li ser evînê evînî bê an de ah ser mijarek şexsî bê ah ne wisa hemû stran jî dîrokî û çandî û motîfê kurd tê de pir hem wêjeyî û hem civakî ah bi xwe re dikişîne ji ber wê min got bila bîr be hem kûrahî û hem dîrokî wisa navê wisa me me jê dî û bersivê albûmê jî xweş in yani baş in ah bersivê xirab ah nehatin û bala çapemeniyê jî kişand me me röportajê dîmenî û bi nivîsî jî pêk anîn û hê hêdû ah ha êdî hêdî tê bihîstin jî albûm û tê guhdarkirin zêde guhdarvanê albûmê zêde dibin ha û ah Wekî min serî de got ha serî de gotî gava ez gavim armanca xwe û ah ez ji wir pê de êdî û bes e Seyîdxan êdî bi giranî bi stranê xwe ah bi kar bîne û ah ha û bide guhdarkirin û ji ber ku tê êdî gihîştî armanca xwe. Ha ha Ez e baş tê digihim ku tu yekem car wî dikê armanc û ez bi ser navê xwe bêjim di wî warê de ji bo danastina sendromê çi ji destê min de hatî ez jî dixwazim bikim rastî ez viya bêjim. Wek albûma te dîsa bêjim xwazî me bikariya hinek ji wan wisa wek kurtekurt li vir bidaya nîşandin lê mixabin hemû telîf di wan de heye qedexe ye em nikarin lê ez sedê sed pêşniyar dikim ku bînerên me YouTubeê de wê bibin abone jî ez viya jî bêjim rastî ji vir şûnde ez ê her viya jî bêjim ez tika dikim ku bînerên me hunermendê me de yani YouTubeê de abone bibin. Tiştekî wisa zehmet ne û mirov hema diçe dibêje ez dixwazim bibim abone lê ji bo hunermendan pir giring û piştgiriyekî mezin ez wisa dizanim. Ne wisa? Belê spas te xweş saet xweş. Bêjî û bi rastî Seyid Xan ez hîç tiştan tiştan napirsim tu bersîvayê dî pir xweş e ew jî baş e. Lê wek min got tenê tiştekî bipirsim ev strana mozelanê yanê çi Strana mozelanê stranek herêmî û gelêrî ye ya wêran şarê ye. Bi rastî li ser wê wê stranê min zêde lêkolîn ah nekir. Ji ber ku ji ber ji ber ku ha koma Hîvron Hîvron Nusret Îmîr. Di daxuyanekî de röportajekî xwe de ey dixwend min ji wî bihîst. Yani yani çavkaniya min Nusret e min bi stranê de jî ah nivîsî ha herêm Wêranşar û çavkanî Nusret Îmîr ah röportajekî ah röportaja xwe de ew dixwîne û kes ev stran bi qeydek profesyonel bi kar neanîbû tenê min ji Nusret bihîst Nusret jî röportaj de ah digo Ha xwend saeta wê xwe zaf xwe jî xwendbû û bala min kişand û ji xwe evî agahî ah evî agahiya stranê dida min jî bi tarzek regî tarzek regî ha yani tarza muzika Jamaîkayê ah bikar ah bikar anî û lê min bin de nivîsî çavkanî Nusret Îmîr ha ya her herêma Wêranşarê ye. Ha. Belê, belê. Min hemû stranê te gudarî kir, bi kêf gudarî kir, dengê te bi rastî jî aramî dide dide mirov, dengekî xweş ez wisa li gor min ez wisa bêjim. Lê favoriya min sînemê bû, pir xweş bû bi rastî. Ya min jî sînemê ye. Ha. Yani ah zêdetir zêdetir guhdarvan ji xwe favoriya sîneme. Ha. Belê, belê. Jî herî zêde sînem hatiye guhdarkirin. Belê, belê. Em ê klîbek jê re bikişînin inşallah. Ha. Ji xwe tê jî wî bipirsiya. Bijî ji te re bi rastî. Hê ez tiştek nabêjim tu bersiv didê. Wê me bipirsiya ka tu klîp çêkê yan na we te bersiv da. Belê em ê sînem em ê yekem sînemê re klîbek çêkin. Ji ber ku zêde xweş ah xweş çêbûye yani gorê dilê min çêbûye û bersivê guhdarvanan jî helwestê wan jî li gel stranê gelek xweş in. Ha Ez dixwazim em ê demek nêz inşallah em ê jê ha sînemê re em klîbek çêkin. Ha Hêvîdarim bo strana robaro jî çi tîne bîra min gava ku em bêjin zevî de doktor newsa paleyî belê belê ha ha robaro dibin ha Min nebîst, kerem kin. Dedê gava ku giyayê didin tirpanê çi ye navê wî? Nayê bîra min ha. Palehî, palehî. Ne wisa ew tê bîra min. Gava botan em diçin zeviyê palehî, zevî didirûn. Bijî, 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 bijî ew tê bîra min. Belê, belê. Gelek xweş e min diçe. Zeviyê de di beşê zilama beşek vê alê beşek vê alê ha ah li gel hev ah ew qismek dixwînin ah ew qismek dixwînin. Kilama dibêjin. Erê pir xweş e. Ha a. Ez dizanim ku tu tenê gîtar lê naxî, tu amûrên amûrên din jî lê dixî. Santûr. Erê. Û tu tu ritm jî lê dixî, perküsyon jî lê dixî. Perküsyon lê dixim lê li sehnan û xebatên xwe de ez lê naxim. Okay. Xebatên xwe de tenê gîtar û santûr ez lê dixim. Ha Yani min ji te pirs kir ku ka tu dikarî ji me re santûr lê bixî lê mixabin ew maye li Sêrtê ne wisa. Belê. Tu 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 li hem li Stenbolê dijî hem li Sêrtê dijî yani ciyekî te wisa Heya niha heya heya 8 sal bû va 8 sal bû li Eskişehirê bûm lê malbatim Sêrtê ez ji bo zangehê hatim Eskişehirê û min zangeh jî berda ji xwe ez mam li wir min muzîka xwe bi kar anî Êdî min dî min dît ku muzîka kurdî li Eskişehirê nayê bi kar. Ah min jî bar kir Stenbolê. Ha ana Stenbol im. Vê hefteyekî min mala xwe bar kiriye Stenbolê lê dê û bavê min li Sêrtê ne û ez diçim cana diçim Kurdistanê sehna me sehnê sehnan çêdikin û bernaman çêdikin. Gava ez diçim Kurdistanê bernama dikim ez diçim diya xwe bavê xwe jî dibînim û têm. Ha! Fehm kir. Êcar klîbekî piçûk heye ew ku tu hem santûr lê dixî hem jî ritm lê dixî em wî binêrin ca hema piştê klîbê stranekî te guhdarî bikin baş e? Spas. Bêpirsî û bêqerar dil bejan Renc xesar û medesar rê û bebar Wekû şiwanî hejar heq nediyar Wekû şiwanî hejar heq nediyar Wek rêwarî xerîb dûr lê yar. Wek rêbiwarî xerîb. Ha. Belê. Ha. Ha. Em guhdarî dengê te bikin ji xwe rexnekî wisa piçûk û şirîn hatiye dibêje evîn bihêle em em guhdarî dengê wî bikin bila stranan bêje îdî ez hiş dibim tu ji xwe re stranan bêje. Ha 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 tamam ha ha Ji dengê zikê birçî ax fedî dike Ji jana birînê Hesin fedî dike Li kuçe û kolan bê mal û bê war im Şev fedî dike Şev fedî dike li min ala Şev fedî dike Şev fedî dike Şev fedî dike Mirin fedî dike li min ala Şev fedî dike Ah fedî dike Şev fedî dike Mirin fedî dike li min ala Birçî û xwesî rê û derba li ser çiyan Mirin fedî dike ji ber dûmana zer weşîn wek pela civîk û zarok bû mirin fedî dike li min ala ax fedî dike ax fedî dike Ax fedî dike Ax fedî dike li min ala Ax fedî dike Ax fedî dike Ax fedî dike Ber fedî dike li min ala Ha Seyid Xan em piçekî navber bêxne axaftinê wek min gotî bîner pir dixwazin guhdarî dengê te bikin ku tu dixwazî her berdewam bike baş e? Dibe ez stranek ji arşîva Radyoya Erîvanê ji Seyadê Şamê bixwînim û dû re stranek ya xwe bixwînim. Ha! Çepilî zarê lê berda Te dilêm kiriye behra derda Însaf ke û delalê û canê Serê min bibe ser zenda Çepilî zarê lê berda Te dilêm kiriye behra derda Însaf ke û delalê û canê Serê min bibe ser zenda Ax eman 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 Tu kulîlka darê çeman Were were lawko qurban Ax eman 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 Tu kulîlka dora çeman Were were lawko qurban. Te şîrîn û av şerbetê biçûktiya min da dilê min ketê Nizam çima nikarim ji bîr kim heta roja qiyametê Te şîrîn û av şerbetê biçûktiya min da dilê min ketê Nizam çima nikarim ji bîr kim heta roja qiyametê. Axim manim manem man Tu kulîlka darê çeman Were were lawko qurban Axim manim manem man Tu kulîlka darê çeman Were were ez ê qurban Axim manim manem man Tu kulîlka darê çeman Were were lawko heyran Ev jî ez ji Seyadê Şamê ji arşîva Radyo Erîvanê. Ha. Belê sax te bijî. Dest û deng xweş. Ha. Pas. Ez stranek jî niha staneka xwe bixwînim. Helbesta Elî Herîrî. Ha. Ha. Bijî. Ha. Baxê ku sed bihar lê bilbilê û lale zar lê Baxê ku sed bixar lê bilbilê û nale û nale Baxê ku sed bihar lê bilbilê û lale zar lê Baxê ku sed bixar lê bilbilê û nale û nale. Heyran bûm ez ji dînê, sotim ji dest evînê, ji xwe nakim ya jînê, min kêm bûn meh û sal e. Heyran bûm ez ji dînê, sotim ji dest evînê, ji xwe nakim ya jînê, min kêm bûn meh û sal e. La ra la ra lay la ray, la ra la ra la la ra, la ra la ra la ra lay, la ra la ra la la ra. Gerden şûşa nebatê lê şerbet ew heyatê ji husna bit welatê bi min cahî û helal e. Gerden şûşa nebatê lê şerbeta heyatê ji husna bit welatê bi min cahî û helal e. Jî bînin salanî bikin kilê û subhanî ji bo çavê û sultanî ma bêtin ser sale Jî bînin talanî bikin kilê û subhanî ji bo çavê û sultanî dema bêtin ser sale Jî bînin talanî bikin kilê û subhanî ji bo çavê û sultanî dema bêtin ser sale. Bijî bijî bijî. Ha spas ha ev jam bû. Em dest xweş em stranan bidomin an ha ha Tu dikarî gelek gelek baş dibe. Ha ha Em behr bixwînin ji mamoste Ciwan Haco. Behr. Behr bê pêl nabe, kanî bê av nabe. Behr bê pêl nabe, kanî bê av nabe. Dildar bê dost nabe, mirov bê dest nabe. Mirov bê dert nabe, mirov bê dert nabe. Dildar bê dost nabe. Mirov bê dert nabe, mirov bê dert nabe, mirov bê dert nabe. Pay şevê re rotê, pay zistan bihar tê. Pay şevê re rotê. Ay zistan bihar tê Şûna tov simbil tê Ber zorê tevger tê Ber zorê tevger tê Ber zorê tevger tê Şûna tov simbil tê Ber zorê tevger tê Ber zorê tevger tê Ber zorê tevger tê Behr bê pêl nabe Kanî bê ew nabe. Dar bê dost nabê Mirov bê derd nabê Behr bê pêl nabê Kanî bê ew nabê Dildar bê dost nabê Mirov bê derd nabê Ha! Ev jî ya mamoste Ciwan Haco bû. Ha! Belê belê belê. Ha! Dest xweş û deng xweş. Ez ê tu tu pirsan pirskim ji Seyîd Xan bi rastî jî wextê dawiyê bernameyê jî hindik ma. Lewra ez ê tu pirsan pirskim tu dîsa du stranan bêje em wisa biqedînin ez wisa dibêjim. Vê gavê îro ez dizanim ku tu li Stenbolê ji ber ku hunerê xwe li wir bikî. Dewsa tu Ji ber ku derfetên muzîkê mixabin li vir hene. Hene, belê. Li Kurdistanê mixabin derfetê muzîkê heye li gorê hunermendê Kurd dixwazin pêş bikevin li gorê wî tune ye. Yanî ji ber ku hunermendê Kurd hemî jî beşekî jiyana xwe de Koçberiya Stenbol dikin yanî. Xwezî li Kurdistanê derfetê me zêdetir ba û em ne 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 nebihatin Stenbol. Belê. Lê wek din yanî li gor dilê te ye vê gavê ew em bêjin dedî ji ber koronayê jî be û ji ber ku tu wiha diçî Sêrtê tê yanî li gor te ye tu ciyekî Belê gorê dilê min e û va ji xwe ez zehf dihatim Stenbolê dihatim diçûm lê va qasî hefteyek deh roj ez li Stenbol ha disekinim se yanî min biryara xwe da ku ez êdî ez li vir bim û neçim nêm. Heya niha tu pirsgirêk derneketin û xweş diçe li muzîkê jî bi muzîkê jî xweş diçe ha û hêvîdar im ku xweştir jî bibe ha. Tu hêj kolanan distirê ji ber ku ez dizanim ku Na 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 berê ha beriya sê sala komeka me hebû me me kolana jî digot hem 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 mekana em hem kafe û kafeya em derketana ji ber ku me dixwest em muzîka xwe pêş bibixin û muzîka êdî profesyonelî em muzîka xwe kar bînin. Ha û li derfetê aborî tune bûn, me li kolanê jî lê dixist, li kolan jî ah ne ne ku ez kolanê biçûk dibînim. Kolan ah zaf cihê xweş e, muzîka bi kolanê kar tê, ah zaf muzîkek hêja ye, li ber golê gorî dilê min hêja ye, ah ez ne biçûk dibînim. Xwezî niha derfet hebe me dîsa bi ah bikara bikariba em me kolanê bigota lê mixabin ew derfet jî neman. Tenê tenê em man girêdanê Ha ciya û ah çar dîwaran ha min min du sala bi kolanê bi koma xwe re min muzîka xwe bikar anî û dûra me kolan berda ji ber ku derfetê dî nema û şert xirab bûn û hêla borî ah ha ah xirab bû me berda niha tenê ez ha sehnan derdikevim. Belê. Ha ha Dawî de ez dixwazim wek ez hemû mêwanê xwe re wisa dikim dawî de pirsekî wisa em bêjin taybet tune. Ez dihêlim mêvanê xwe mêvanê min dilê wan çi hatî dawî de bila wî bêjin. Ez wî dixwazim bi rastî. Can her ji te ji te re jî dibêjim. Dawî de dilê te çi dixwaze wî bêje. Wek din em ê du stran, du sê stran ku der, du stran bawerim ku der bikin. Yek bînerê me gotiye ku yekê stranekî serhedî hebe, ew jî dikare bibe eger hebe. Piştî stranê ez ji ber tune niha. Aha, okey, fehm kir. Ez ê bihêlim îviya te du stranan bêje, ez ê xatir bixwazim û em ê vîdeoyê vîdeoyekî piçûk dîsa ew ew şefqa baranê tu yê biqedînin bername xwe. Baş e? Fermo çi ji lê te hatî wî bêje. Ha a ha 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 a. Lolo mamo tu çima deng nakî Serê xwe care bilind ranakî Serê xwe care bilind. Ranakî. Leşkerê dijmin çiyayê jor weke xweşmêra ji ew belav nakî weke xweşmêra ji ew belav nakî. Loyo pismamo zanim xweş mêrî pismam Rüstem yan ez dim şêrî pismam Rüstem yan ez dim şêrî. Roja lanê, roja lêdanê, pismam meydanê, dotmam bi gorî, pismam meydanê, dotmam bi gorî. Bijî. Bijî bijî. Ha a ha spas. Heye ku tu yek jî bêjî yan? Yek dî jî bêjim. Ha a ha hı. Ji Serhedê ha aslında yek ji Serhedê heye ha li zêde nebîra min de ye. Gotinê dibe ku ez şaş bikim. Ha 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 hı. Ha hı. Suka Betlîsê çale Dewere lawo tu were Li binda cotne wale Dewere cano tu were Li binda cotne wale Dewere lawo tu were Dixwazim werim ba te Dewere lawo tu were Rê dûr e gul xezal e Dewere lawo tu were Rê dûr e gul xezal e Dewere lawo tu were. Her bijî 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 dest û deng û helwest xweş. Belê rastî maye nêzîkê pênc xulekê tu dixwazî tiştek bêjî dawî de dilê te de çi heye tu dikarî bêjî. Ha ha çawa bêjim aslında xwestekim xwestekem xwestekekî me heye ji guhdarvan guhdarvanên muzîka Kurd ha yek xwest ez ha hemî ha daxuyaniya de jî dibêm û û röportajan dibêm ha ez dibêm ez ne xwedî Tourette im hûn hûn ne xwedî Tourette in ez yanî hûn bê Tourette in ah min wiha bibînin ji ber ku heya mirov min xwedî Tourette bibîne ez ah ez ê ah bimînim ji dervayê daîreyê û ez ê ah civatê ah ji gava gava ku mirov bê ah min ne xwedî Tourette bibîne. Û çawa bêjim çawa mirov zikmakî zer tê dinyayê an jî gewr tê dinyayê, reş tê dinyayê, spî tê dinyayê. Tiştek wiha ye. Ah! Yani ev ev ne tiştek ha wisa ye ku wekî nexweşiyek bê dîtin û ah tedawî bikirin. Ah eger ku civakî bi hêla civakî min pirsgirêk min nedîta ji gel min ticar ez min tedavî serî lê nedir. Ah nedida. Ji xwe ah ji xwe ji ber ku ji xwe ah ev ne nexweşî wisa ku were başkirin. Zikmakî ye û deneya te de ji xwe waye ah Gava ku mirov min xwedî tûret bibîne, ha min xwedî nexweşî bibîne, wê gavê pirsgirêk dest pê dike. Wê gavê ez dibim ez dibim mirovên din. Ah dikevim nav ah mirovên din. Ah ha ez dixwazim guhdarvanên min jî û kesê min nas neke û cara yekem jî ah min bibîze bibîne, ne min xwedî tûret bibîne. Ah civakê bê tûret bibîne. Ah gava ku ev nêrîna me hat guhertin ah wê gavê ez dibêjim ha pirsgirêk ah êdî tune êdî pirsgirêkê me wê kêm bibe. Ah kêm bibin. Ku heya ku mirov vê vê sendromê tiştek negatîf û wisa rewşekî negatîf bibîne û ne ne wekî nasnameyekê bibîne, nasnameyekî mirovî bibîne, şexsî bibîne ah Heya ez sax bim ê pirsgirêkê min bidomin û ti car jî kêm nabin, baş nabin. Û ah eger ku pirsên mêvana hebin, mêvanên me yê guhê xwe didin me, ah ha hebin, ah em bersiv bidin wan jî, ah jî baş be, baş be. Ha tiştê ku me kereng. Ha ha ha. Ez barim pê gavê pirsek wisa ji ber ku te hemû naverokê yanî bingehê de got bi rastî te hemû tiştê got û bi rastî ez jî hêvî dikim êdî civat di vî warê de biçekî wisa xwe guherînin lê tiştekî wiha xweş jî heye ku tu bi hîç awayî xwe wisa nabînî û sê tişt heye te te gotiye di gotaran de jî gelek te gotiye te gotiye ez ev im ez ev im ez ev im tu dikarî wan bêjî? Ha, ha. Gotaran da te bi Tirkî gotiye ez dixwazim tu wan Kurdî jî bêjî dikarî. Te gotiye ez Hingî min tişt zêde ah gotin ez nizanim min fêm nekir tu behsa kîjanî dikî. Okey. Ha bigore bigore. Ha yani te gotiye ku ez ez xwedê me min nikare min xwedêtî bike. Belê belê. Erê û te gotiye ez taybet im Hat bîra te yê tu diyê din? Belê belê. Belê belê hat bîra. Ah, belê ez her wiha heya niha jî min ah, her dem ev digo û niha jî dibêm ah, ez xwediyê vê sendromê me. Sendrom ne xwediyê min e. Belê. Ev ye ah yekem e ji ber ku gawa sendrom tu bikî xwedayê xwe ah ew bi xwediyê te ah yê serê te bitawe serê te bitawe û ser nakevî. Ya duem ah ya duemîn Belê ez taybet im ji ber çi ez taybet im heya ku pirsgirêkê me hene ah û heya ah vê sendromê re tişê qirêj tên ah ser min ez ê bêjim ku ez ez taybet im ku dema ez ah nebêjim taybet im wisa mirov bi şefqetî ah wisa dilgermî min nêzik dibe Xwedê şifayê bide înşallah tu baş bî tiştê wiha ez naxwazim ji ber wê ez dibêjim ez ne nexweş im ji xwe ez ji te baştir im û ez Ji xwe ez li ser mirovên ne xwedî tûret im ah û ji te re derbasî be ne ji min re derbasî be ji ber wê ez dime taybet im ku ha helwest ah bi rast ez helwestên bi rast bibînim civakî. Ah ya sêyemîn jî ha ez ne xwedî tûret im civak bê tûret e. Ha ez wiha dibînim. Yani çawa mirov çawa hatiye dinyayê ah cîhanê ya rast ew e. Ji ber wê ez ez xwe li ser ez xwe li ser nasnameya civak nas nakim. Ah ez ne xwe gorî wa tênim nasîn. Ev xwe terê xwe xweser tênim nasîn. Ez me Seyîdxan im, ez xwedî tûret im, tu bê tûret î. Ez nabêjim hûn baş in ez xwe ah tûret im. Yani gorê gorê kesê ez xwe îfade nakim û nadim nasîn. Pir baş e. Referansa min ne ne civak e. Ha a ha belê. Gelek baş e. Gelek baş e. Ji bo beş ku ez beşdarê civat bernama bûm. Spas dikim. Bi rastî ez jî gelek gelek spas dikim. Ez gelek kêfxweş bûm bi naskirina te. Û ez her tim bi her awayê Ez na ez ji xwe peywendiyê xwe ji te qut nakim lê dîsa jî bi her awayê serkeftin dixwazim û rêya te her tim vekirî be û bi dilê te be. Û ez ez jî xatirê xwe bixwazim em ê dawî de vîdeoyê weşînin. Bînerên hêja gelek spas ku hîn digel me bûn. Em heta 15 rojê din hev dibînin. Hay ji xwe hebin. Dem baş Kurd û Kurdistan. Ha dem baş serçawa. Ha. Bijî. Îşev şevka teyrokê lê min dibez bêm û bêm û bêm Îşev şevka teyrokê lê min dibez bêm û zinewêrim Çîka dêne li ber cokê lê min dibez bêm û bêm û bêm Çîka dêne li ber cokê min dibez bêm û zinewêrim Ramîsim te xweşkokê lê min dibez bêm û bêm û bêm Ramîsim te keçikê lê min dibez bêm û zinewêrim.